Bînerên hêja Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî piştî hevdîtinên li gel nûnerê Amerîkayê ji bo Sûriye û Iraqê Tom Barak cara yekem daxuyaniyek balkêş da. Barzanî bal kişand li ser biyekkirina hêzên pêşmergeyan û got, Îro roj astengî û rageşiyên heremî ji wan dixwazin ku gava yekkirina pêşmergeyan zû bê avêtin. Çimkî ev yek garantiyeke sereke ya parastina mafên destûrî û statuya federal a Herêma Kurdistanê ye. Serokê Herêma Kurdistanê di merasîma derçûna xwendekarên Koleja Leşkerî de got ku hêz û mayîna Herêma Kurdistanê wê demê misoger dibe ku em di nava xwe de yek bin û berjewendiyên bilind ên niştîmanî bixin ser hemû gotegot û cudahiyên din. Nêçîrvan Barzanî li ser gavên biyekkirina hêzên pêşmergeyan jî axivî û eşkere kir ku gavên ji bo wê armancê baş hatine avêtin. Bi gotina wî xwestek ew e ku gav ji wiha zêdetir bên avêtin û lezkirin divê sistbûn di vê pêvajoyê de werin çareserkirin. Her wekî Serokê Herêma Kurdistanê behsa xaleke girîng kir û eşkere kir ku astengî û rageşiyên heremî ji wan dixwazin ku ev pêvajo rojekê berî rojeke din pêk were û ev erk bi cî were. Bi gotina wî yekbûna pêşmergeyan garantî û bingeheke sereke ya parastina mafên destûrî û statuya federal a Herêma Kurdistanê ye.